Tavya haftaya devam dike mevanime Brez haconen nehal stüdyo yemeğe Brez önen khirattın diselide. Nahirada konuşmanız. Brez önen megote meha mübarek meha Ramazan hatte brasti bitevahi emkan bejim meha nimete ye be Kur'an'ı be fitara khoy be paşiva khoy be zikatın khoy be duayen khoy be şeva leyletil kadri şeva giring mehka nimete ye mehka berekete lebeli dve mehede her sal hen personikaş hene koheri zedetin perskirin gelo roja me çawa xerad be eme weke niyeta xo çawa binin 1% koheri zedetin merak kirin emeli ser van yekan baxvin le de seri de mamastem xwazin ve peşinaz bikin. Beli. Navem hacı önen zaningah Dicle'de di ilahat fakültesiydi hocamı. Beli em lur devam dikin ders adıdır. Beli. Beli mamastem gote peşi em 1% koheri zedetin merak kirin le ser ve yeki baxvin şwameli ser giringiya ve meha benbarek baxvin. Peşi roji kişan kesana ferze. Beli. Roji روژش با فرض به یعنی با سر انسان فرض به شرطی وان هنن انسان عاقل به و به بالغ به روژی لسر وان فرض yani insan ki aklı tamam mı o yani yaşlı be sala buluğ emdi bejim balık be lservi farz o disa jbo roji ser mer farz bije mesela malakha yani mukim be ondan nahoş be yani insan ki emmejin revi be dirayda be yolcu be yani yaji nahoş be karı rojiye negre karı rojiya ho behele yani evin negre vakti hat mesela pişti Ramazan'ı karı rojiya ho disa kazabık Ne kadar kazabık yani? Karı kazabık çen ro negre tabi aksa kazabık Ligor bir ve kazayın koy bikin mamoste jiberku mehen havinede ve roji megote denuçe de jimedite germahi gelek zede bu rasti havine hat mehen havine hat u nezi 17 saat emed ve havinede bele ve germahi de roji bigrin gelekes ve perse perse derken peş gelod ve meha Ramazan'ı ne mümküne ko her sal de hemen mehede ko verejin yani mehen zivistanı deji yani meha Ramazan'ı her daim yani ne sabit unzanın bele yani gora meha hicri mere rojiye digre meha hicri yani demsalay degişti be cana te dikeve havini cana dikeve zıftani yani bejin ne vakay mesela takvima miladi sabitnin var degişti be demsalada degişti be jbervi havi yani isal hati havini her sal uzanın mesela dehro peşt keve bir havi digar yani Ramazan dina mahad digar. Beli. İşte anacı ketti havini davini de mecbur. Eme bugün yani roja. Beli ferze emeci bugün kin kez bir şekli dert kevin yani her sal brasti evni karşıya le beli veci bir şekli bersivande mamoste. Şkani ve vega megote beli 17 saat nezi 17 saat emiroşi bigirin o kelekele havini şöyle bram rofça biçi bağlar be. Yani de roji ketti havini elbet de havini de roji zor yani ne hesanı. Lebele xeravi daha pırı. Yani davini de vakti mera roji bigre çuka mera bimera zor vere aksacı xeravi daha ziyade bu. Hafda saat mera pe sebre de alme. Ne var? Mera pe sebre de alme mera hindi be sebre. Şome ha sebre sebre. Büyü havi yani akı germ bir ciddi sacı mera digre. Lebele tişki vajı hey. Yani mesela insan ki emmejin nahoş be yani illa nahuce yani zora bidokha illa ze ve rojiya bigrib yani haya baş be ya haya hava inik be karı behle şu kazavk
بله اون دکان قذاب کنه سامان است این کس دیویژن نخوشیم گرانه از نکار میگه روزی بگیریم یعنی دیویژن بیشم روزادن کاری که من گران هیه جبوه یکی کارن قذاب پاشی قذاب اری یعنی ام بیشن نخوش بشخوا نخوش yani zor ne dokha daha çetir. Çünkü mesela İslamiyeti ne hati jbo yani mesela be jbo zorayı ne hati insanlar. Belki jana insana hesandı ki jbo hesani hati. İşte İslamiyet yani mesela zor ne admere illa az nakhaş mezar ojaq jbo tişki vajin ne dürüst. Yani çünkü di İslamiyeti de dibe İslamiyet bere duhazı mere bedena xo yani laşe xo nefsa xo muhafaza bike. Çünkü İslamiyet jbo vi cihati yani insan bere gere jena karo berdavam bike inkil nefsa xo yani vakti hem dibe nefs yani hem laşe xo bedena xo inkem biner yani per zore nedeni. Naxoşsa kar bisekene haya baş bi ya haya dünya hayırlık bu. Evet şu var disa çanra ne girdi bu. Evet disa şu kaza bu. Em ben penjra roji ne girdi. Penjra ve kaza ho bugür. Evet vak deyn. Evcid kef devsa şu vak ay deyne ve bu o deyne ho dab. Bir abi. Mamusa jgeni roji ko roji ne gire jdelva bırakıp yani eğer roji ne girdi bu disa kaza jer lazım. Yani em ben sira kat roji ne girdi. Disa illa dikeve üstevi. Yani çünkü vakti roji farz em dibejin. Çünkü mesela de Kur'an'da Xuda Teala emir kiri. Yani emre kat'i de farz. Kur'an'da ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettakun. İca dve ayette de dibe roji serve farz. Çava ki mesela ümmeti beri veji, milleti beri veji roji serve farz bu. Büyük havi liser vecih farz. İca madem farz dikeve üstem mere negri gere kaza ve illa bekirin. Evet hinkez jibek o kazanak indiş delvayi perediniz bu ve yeki. Na eve kaza jer lazım. Beli farz. Farz. Yani ben diben eme perabidim. Evana mesela embejin mesela bir insanlık ihtiyarı ya pırna hoşu. Çare jertunu. Yani emmejin evya tişki müdavimi berdavamdık her daim. Evi insana eve perabdı. Jdelava mesela her roki evi çıkıyor darxı, kefarata ve darxı evi bir para belakış fakirer. Evdik evi devsa rojiye. İşte evci yani hem bir insanı sağlam viyan karıp ki. Ya hem bir insanı nahoş bir şey. Yani mümkünü ki evi nahoşya derbas bu ev baş bu. İşte gere bendi bi yani gere peran nedir bendi bi kengi baş bu. Evet disa rojiya xo bigir qaza xo ev disa bigir. Beli. Mamostem meha Ramazani meha zikat yeji. Ve ka brasi sinora standina zikat yeji heye. Çava. Sinora standina zikat yeji heye ko megote. Sinora zikati. Evet. Yani em ben iro merv ki zike derdi zikahu beladık. Yani evkarı illa şuha dudu fakire, şuha hakkı fakir hayı zike. Karı bir de fakir ki ya jikarı zikahu fakira belakı. Evji mesela da Kur'an'da da ayet edbeje yani ev bir ki avana navi güç tek tek dbeje Kur'an'da gora vana. Yani ya bir fakir ki ya ve insan ki dred mabe hakkı pereyutunu bir büyük havi yani ki zekal liked keve. Wana şu kadar Kur'an'da cihane gene mere bir duvan. O mere kar bir yekici mere kar fakir aji lafzan aji payıp ki yani. Payıp ki yani zekat etkarın vek embejim vek minak deyni bankaya bidin ya ji vek taksidan ya ji kire pere kire bidin. Bir şekilde şu zekat be. Yani zika malum Ramazan hedi merededir. Yani zika zengin adı kevi. Yani zengin zika hodadı. Evci çava zika hodadı. Yani hem ben mesela perevi heyi. Ne var? Bankada yazıl bavi perevi heyi ya zerrevi heyi. Vi para vakti bir gece sinore zike
ویا گره زکاوی درخش چلی یک ویا درخ ایجام بین مثلا زنگینه ذکر پریویت دیسا مثلا گیاش دیسونو رزکه yani zengin te hasebi merva dîsa jûya jî zika xwe derdixwe bela dike. Vî havî yani geliravi çi be li ser wê gelira xwe zika xwe derdixwe û bela dike. Eğer de sînorê zenginiyê de bida. Sînorê zenginiyê de bidê. Feqîr lê belê dikarin li gor dilê xwe vî perê xerc bikin. Bele yani em bêjin zengîna zika xwe bela kir, feqîra xizana van zikê girtin. Ew ya daha dibe malê wê. Ew çawa bi ew ji wî serbest e. Yani wê zika ji xwe ji wî helal e. Yani belkî perê en helal jî ew e. Çünkü haramî te tune Xwedê Teala gotî ev ê zika heqê xizanayê heqê feqîrayê ji ber vê yekê jî jêr helal e û ew çawa xwe ji bike ew zane. Yani çünkü dikeve yani ew ya qebz dike dibe malê wê. Li gor dilê xwe dikarin xerc bike. Karı çawa bike karı xerc bike. Ele belê di rêya helalî di yani. Di rêya helalî. Sînorê wî jî heye. Berê mamoste komkirina pereyên zikatê ya ji bo çêkirina kanî, mizgev û em bêjin dibistanan. Ev ya rast e? Yani zika perê zikê heqê feqîrayê. Heqê feqîrayê yani heqê şexsayê. Yani em bêjin wextê zenginîk devlet insanîk devletmend zika xwe da gere bide şahs. Evî şahsa mesela feqîr wa zane gere wî şahsa jî wî pera zef bike. Yani bi malê wî. Yani nabe mesela me te da vakfekî te da vakfê te got mesela her filan tiştî çek. Ya jî camiyê çeke ev ya nabe çünkü ya heqê feqîrayê. İja ji bo tiştê vana mesela dini İslam'da diben sadaka. İja mesela ambe sadaka çi çiş berdilevi hatı be vi pera de mesela dibe de mizgefti ya de vakfeki ya de ciki ji bo xêrê. Ev ya ayrı ev ya dikeve daira sadaka ev de sadaka. İja zika ayrı zika gere bige şahsa. Bigije şahsa belê zikat ayrı sadaka ayrı ev ya bira cudatiya wan bizanibin li gor bê. Belê mamoste me gote her sal di meha Remezanê de hin nikaş û pirsên ku heman her sal hin nikaş pirsên heman ne û her tim tên dubarekinin merak dikin. Belê temaşawanê me jî dîsa ew kirine vê yekê pirs kirine dibêjin niyet em ê mirov niyeta xwe bira çawa bîne hin kes cuda cuda dibêjin li ser vê yekê. Berê niyeta Remezanê yani mere bêjî ez bi niyetim ji bo rojiya Remezanê ji bo rıza Xwedê bes ya jî bê ez bi niyetim sibê bi rojî me rojiya Remezanê rojiya ferz digirim rojiya xwe ji bo Xwedê ji bo rıza ilahî yani wa bêjim beş yani niyeta xwe niyeta ji dil mühim e niyeta ji dil mühim bitînî zimên bitî vê niyeta xwe xwe wextê mere tînin mere bi vî havî kare bînin îja mesela em bêjin wextê mere radibe sihorê dixwe ew ji xwe dikeve deleva niyetê niyeta xwe ji bîr kir bi sihora xwar ew jî dikeve deleva niyetê ji xwe ew çalakî ya nîşan dide ji xwe mesela bi wê niyetê ji xwe radibe sihorê ji bo çi ji xwe niyet di qelbê wî de yekî wa wê sihorê bixwe sibê ew rojiya xwe bigire ew jî dibe niyet jer yani. Yani viya jî merak dikin dibêjin gelo me ji bîr kir me paşî vê de niyeta xwe nanî roja din ez ê çi bikim. Yani büyü havî rabû sihorê sora xwar ji xwe nehewcî niyetê ji xwe niyet ew dibe niyet ji bo wî dîsa em bêjin ranebû sihorê se dîsa kare bi rojê niyeta xwe bîne gora hinek mezheba dibe heya zamanê ro li îstîwayê yani berê li meja nîro heya ve çawa dibe hinek mezheba dibe kare niyeta xwe bîne ez bîra kirim.
مامۆستی هەند پرسێندنجی بکارانینا دەرمانان کو درۆژیا ڕەمەزانێ دەدەبێژن وەکەم بێژن نەخۆشین ئاستم کو سپرەیان ji bo dev bikardînin dîsa ji bo çav ji bo em bêjin poz de jî weke derman têm bikaranîn di hin nexweşiyan de ev jî yanî rojî xira dike yan yani ana van tiştana mesela em bêjin ilaç ki ya ji devê xwe ya ji pozê xwe ya ji guhê xwe girt ew mesela waxtê dere hundirê insana ew rojê xira dike betal dibe rojî betal dibe eğer veya dikevin laşê insana dibe wekayê tişkî wek gıda büyü havî rojî betal dibe yani eğer mesela ji insanar nabe gıda ilacê büyü havî mesela nakev nav laşê insana wan ilacana xira nake خراناکە لەبێ مامۆستێک و حەوجەداریە و gelek zêde be ku wek em bêjin krîzek bijî ji bo vê yekê wê çapkê wek me gote wek mînak astim ku krîz hate hewcê ku bikar yani mesela em bêjin pir cara tedî pirsin işte wa dibêm mesela me ez ê derzî xwaxim ya me nexweşiya me giran ez ê ilaç ji mir lazim yani di serê tedî waxtê me got yani nexweşîkî wa hebe ji xwe bira rojî negir yani nexweşîkî wa giran bil nexweşîkî ciddî be bira ji xwe rojî negir daha çêtir rojî negir çünkü mesela jêr ilaç lazım e jêr tedavî lazım e jêr tişt lazım e illakî ne var gerek illa bakım hebe ji insanlar viya rojî negir daha çêtir çünkü ev bixêrtir e yani ew bixêrtir çünkü berê ji me got yani İslamiyet'i yani zorê nadim mere yani ji bo xêrê mere vî tişta dikim waxtê mere rojiyê ji girt gere mere mesela zirarê jî nedixwe gere mere berê xwe muhafaza bike ji ber vî avî jî kar qeza bike ji xwe ew jî dikeve dewsawiya çünkü ev ya tişkî mecburî ye wekayet pêşê ji me got yani insan waxtê nexweş bi û waxtê rêwî bi yani yolcî bi di rê de bi ewan insana ji xwe ji wan cayîz e rojiyê negirin belê ev jî tê merak kirin mamoste rê em bêjin weke çend di kilometreyê de ku rê dewam bike bira rojiyê negire yan jî bigire belê yani mervê rojî bi dibe karin rojiya xwe negirin evan mesela servana kilometre jî hesab dikin dedi alima gora mezheba li ser vana tişta gotunu yani takriben em bêjin 9 kilometre hebe derbas kiribe rêyê were dirêj bi ew merva îdî rêwî tê heseb yani ya rojiya xwe kare negire kare bihêle qezayê Karê paşê qezab yani gora mezheba ji van kilometre hesabî enkî degişt dibe van gora wan mezhebana mesela eğer rêwî tê hesebse ew ya kare rojiya xwe bihêle qezayê Karê bi vî şeklî paşê qezab dîsa mamoste pirsên herî ku tên mirakin pirsên ku herî têm karanîn dîsa firçekirina diranan yani em diranê xwe dikarin firçe bikin yandan bişo yani vala jî ve çağa eğer mesela bağlı çiki vi tişta em ve istemal kir acaba ya ka dar devê mere nar devê mere ya tamavi dar devê mere ya digej qirka mere nagej qirka mere gora vana mühim yani vana jî eğer mesela bêjin nagej qirka wî ise nakev nav laşê wî ise karı yani devam bike karı bakma diranê xwe çêke firçe bike ya miswak çêke belê mamose heman tiştêm dikarin ji bo ava dezmê jî bêjin ku dema kom devê xwe dişon belê ji xwe mesela bêjin waxtê dezmê ji girt avê xist devê xwe evê ava nage ji qirkavî yani nav laşê wî ise ew ji xwe çêk cayîz e ji xwe devê xwe dişo di abdestê de yani di destmêjê de ew ji sunnet ji xwe bi wî havî
دەستمێژاوی ناشکە yani. Böyle dîsa mamoste temaşavanekî me dibêje lê belê dema ku xweyna diran ku ne mümkün e ku dibêje çeqirka meriv ew jî betal dibe ku divê ne destê me de. Berê xûn jî wextê her qirkavî her nav laşêwî jî ew jî evana jî xerat dikin. Vê Betal dibe. betal dibe ji nû ver rojiya bigire. Ber ew ê qeza bike. Belê mamoste. Ji xeynî wê me gote van yekan belê rojiyê yên ku xerat dikin yan jî betal nakin dikijan rewşan tê dikarin qezayê bikin me van yekan jî gote. Mamoste vêga bi destpêkirina meha Remezanê di qenalên televîzyonan de jî bername li ser hev tên pêşkêşkirin van bernameyan min çawa dibînin. Yani gêmansî wan bernameyan hene jaliye kaliteyê ve jaliye ku ola İslamî baş tên asan baş. Belê ana di Ramezanê de bername di televizyona de hene çê dibin. Van bernamana mesela wextê me van bernamana çêkir gere ji bo yani mesela ji bo millet tiştê faydalî hebe tiştê bi fayda bi wana me re bêje û mesela bêjin genelde herkes vakti hatî mesela ve davet kir herkes sporê çîkê mesela ve kîja mijar hebe herkes sporê ve mijara bîne û bipirse berekî ji kî sporê kîja meseleyê gora wê me re bername xwe çêke daha çêtir û mesela van bernamana hew ne di Ramezanê de pişt Ramezanê jî gere vana hebin gere devam bikin. O mesela Ramazan jî mesela em bêjin pir cara bername çê dibin, pir cara em ê faaliyet çê dibin. Lê belê vana jî gere mesela mere daîra dînî de mere çêke û mere wextê çêkê jî mere ji însanar bûyî havî bêje. Yani ev mesela ne havê tişkî wa ceşnekî ye ev tişkî yani mehekê dînî faaliyetê dînî divê mehat çê dibin. Lê berê hew ne divê mehat gere çêbin gere veya berdewam yani pişt Ramezanê jî vana dewam bin. Yani mesela vê bername tişkî wa didî însanekî mesela mere dibe qey di Ramezanê de em vên jiyana dînî dest pê kir û Ramezan qediye ev jî qediye. Bi wê havî yani wa mere dibe qey wextê însan sêr dike mere warê kare mere warê difikire da pir. Ev jî ne tişkî rastî yani. Belê rastî mamose mirov bi xwe jî wisa nafikire yazde me hêndin hemû guneyan ew kan dike xirabiyan dike lê belê meha Remezanê tê dibêje ji xwe ez ji gunê xwe bifiltim piştî van îbadetan ev yek ji rast e mamoste yani. Na yani evana mesela wekayê me got erê rojiya Remezanê meha Remezanê bi xêrtir ji ber vî havî daha pir mesela ser tiştê dînî disekinin jiyana manevî daha pir tê gotin sohbet daha piran. Lê belê mesela gere her rojê insana jî were bi helalî derbas be. Yani hew ne Ramezan pişt Ramezanê jî gere vana dewam bikin. Yani ev Ramazan belki mesela ev atmosfera manevî ji bo vê ka baş e. Em bê herkes tövbe dike belkî heşê xwetîne serê xwe. Vî havî baş e. Lê belê ev jî yani dest pê kir. Em me dest pê kir wa me mehkê em vê me ajot vê tişta. Îja vê jiyana manevî gere pişt Ramazanê jî dewam be. Yani em bêjin meha Ramazanê وکای تطبیقات که امیجن وکای تعلیم که وکای پرورده که انسان ته پرورده دبل لبله اویا گره دوام پشت رمضان جی aynı تشت گره دوام yani وکای تشکی دگش نبه وکای ری دجی وکای ری رمضانی به مرا بی هاوی شور دوام که بلی ماموسته بجخینی ویم ماموسته هویتین کل سر اولا اسلامی لسر مذهبان تنکرین و یکی اون چواد نرخینن Yani ana mesela em bêjin mezhep erê mezhebi mesela em bê ehl-i sünnet hene mezhebi ehl-i sünnet şuka wana haqqin wana jî ji bo yani mezhebi ehl-i sünnet çar mezhebi hak tedî Şafî Hanîfî
Hanbeli ve Maliki avana mezhebi hakkın ji bo insan de ibadet adı pır zor mesela ibadet juan zor ne ji bo din jwar hesam be ji ber vî havî van mezhebana baş ji bo insana din ji bo insana hesan dibe yani mere yani hasreten insanı naxwane debe gora çam mezheban nikare xwaydare bike çünkü li bungoya hev dike mesela tevlî hev dibe ama van mezhebi de belki ve vana pırsı بله نعم قلت يعني من السر راستيا أولا إسلامي ومسبا حوجيكو أم بفكرن ما مصدي دناب حتى دجش خو إيرشين كو جالي هن شتيان وهن رخصنام وتنكرن خو شغيني وان الولاد مجنو كو در كتبو بيش دناب حتى دكود قطبون جنة وك عرسه اما وکری بدن و به شکلی پرج ولاتیان ستند بون بازده کسان به شکلی خاپاند بون خواست باگ بکشیم سروی که bu saxuyat ki ku rastiya ola İslami rastiya hem mezheban şali kum gotevan piştivan erişan emne zane. Beli yani ana mesela bejin Ramazan jir bu tişteva fırsat mera İslamiyete daha baş bağlımı mera mesela Kur'an-ı Bukhari ser mal ve tefsira tefekkür bike daha per mera İslamiyete daha baş fahm ki ev Ramazan jir fırsat ki ica mesela mezhep ji em ve mezhebi batıl jehane van mezhebi batıl ji pir cara merale ner insan mesela pevan daran ev ji nezani yani İslamiyet baş nahzanin demek ki hey be zanin tişteva nabe mesela bejin iro ne var iro harbi mezhep adına Müslümana derkettine maalesef vana ji net tişki rastın yani kadi İslamiyet de kuştura Müslümana tişki pır güney. Van mezamana jin ne hakkın emci zanın gere insan ji zanı van mezamana ne hakkın. O mesela hendik jihane embejin dibe falan tişt İslamiyeti millet dixapine jin nezani embejin yani fikre ne rast bavariye ne rast dina millet beladı. Embe vakay ve go eve be tapa cennete bimray ed be zaçı avana jin net işte rastı yani gelen mere tişki got evi tişta ka asli ve Kur'an-ı sünnet de heytünü çünkü vakti mere kara İslamiyet ekir esası İslamiyet düdünü Kur'an-ı sünneti mesela İran be alim Ramazan-ı peyvin tişta bejin xwedê xêraman mezin bikin îja mesela alim ji ber xwe nabêjin İlla ki ew delîl ki dibînin di Qur'anê di sünnetê tişkî dibînin gora wî peyvin yana kes nikare ji qafê xwe tişkî beş. Ji ber wî awî hatî mere İslamiyetê baş zanim jî merel pê lêkolîn ke baş zanî be mere lêkolîn bike mere bixwîne merel pê tiştê wa jî sanay xapandin narim merel li piş fikrê mezhebê batıl mere narim. بله ماموسته روزی رمضان یا پیروز یک جه بله پنج شرطین اسلامیه امشیش خدای مزن دخواست کن که وان ایشان وان هویتیان بداوی ببین که لسرناوی اولا اسلامی به پرانی جبروی که مخم گند من لسرناوی اولا اسلامی تنکرن بداوی ببین دوی مها مبارک دوی مها پیروز ده گلک سپاس ایران ودره بون ماموسته ام گلک کیف خوش بون sağ ol. سرچه وراتن بله تماشا من